Cihê ku peyv lê diqedin huner dest pê dike. Huner her heyî ye. Huner çalakiya azadiyê ye. Ew ne tenê peyvek e yan hevokek e yan hestek e. Ew derbirîna hestên civakan e. Ev dem û hemû demê we xweş bin temeşvanên hêja. Bi xelekeke nû ji bernameyê Pêşengê Şoreşê em pêşberî we ne. Em ê di vê xeleka xwe de li Paymengeha Bilind a Hunerê ya Rojavayê Kurdistanê li pêşberî we bin. Em ê jiyana vê paymengehê her wiha jiyana xwendekarên ku li vê paymengehê dixwînin ji nêz ve bişopînin û nas bikin bi çi awayî xwe perwerde dikin her wiha bi çi awayî xwedî li hunera xwe derdikevin, hunera kurdî. Dem baş, destpêk min bi xêr hatin. Navê Mihemed e, ez ji bajarê Dêrkê me, temenê min 19 salî ye. Belê ev saleyeke mîn ez hatime Peymangeha Bilind a Huner ya Rojavayê Kurdistanê, ez hatim beşê şano. Ji ber ku bi rastî ji berî niha jî min di gelek cihan de çand navendê çand hunerê wa de min di beşê şano de min kar dikir. Bi ca yanî ti der yanî ti mehed ew ti peymangeh nebû ku min ho herê şano lê bixwînê. Ema piştî min dît peymangeha bilindê a hunerê heye min xwest werim beşê şano bixwînim û niha jî ev sala min yekemîn e dawiya wê ye yanî sala werê ez ê bikevim sala duyemîn de ez hêz şano berdewam bikim. Ser xêrê bê pîroz be ji te re. Aqûbet tu xilas bikî û tu serkeftî bi dawî bikî. Belê te got berî ku tu derbasî vê paymengehê bibe te xebatê şan û li navendê çand huner dikir. Ji ber derfeta yanî derfeta vekirina paymengehê nîn bû te xebatê şan û dikir. Bi taybet çi hêşt ku tu vê xebatê bikî, çi hêşt ku tu ji vê beşê bandor bibe da ku di vê beşê de zêdetir rola xwe bileyzî? Bi rastî weke ku min dîtî li tevayî Rojava nûşan û me dixwest pêş bikevê. Misal niha mînak li dewletin dî herdem şano hene, her heftane şano hene, pêşkêşî civak û miletê dike. Lê ama tişta min dîtî li Rojava şano zêde nîne. Min xwest nû werim peymangehê bixwînim. Dema pêş de ez û hevalê xwe bi hev re şanoa çêkin û em pêşkêşî milet bikin. Belê zêdetir te got yanî derveyî welat şanoyên ku pêşkêşî gel dike Hûn jî dixwazin vê rengî di milê şanoya kurdî de rola xwe bilîzin wek ciwanên kurd. Piranî şanoyên ku niha yan tu wek ciwanekî kurd tu jê bandor dibê yan tu dixwazê bi pêş bikefê ser kijan e yanî çîrokên wan şanoyan çi ye? Wek tê zanîn şano tê wate yanî ji encama çîrokekî şano derdikefê. Hûn derbarê vê xebatê de wek ciwanên Kurd şanoyên bi çawa hûn ê demên pêş de pêşkêşî gelê xwe bikin? Her wiha şanoyên ku bala te dikişîne çi ye? Bi rastî şanoyên ku bala em dikişînin û ser rewşa me ya miletê Kurd. Yanî bi rastî em gelekî hatine tundîkirin, em gelekî ezibîne. Ji ber vê yekê jî min dixwest û çawa bijim bi rêya şanoya wa em êşê xwe em derxin ji miletê yê derve re. Û her wiha dema pêş de jî înşallah em ê biçin festîvala wa yê ji dervê welat û her kes me nas bike, şaneyê kurdî yê Rojava nas bikin û wisa. Belê. Belê wek tê zanîn di şano de yanî li gorî her kesayetekî rolekî xwe yanî distîne dileyzê. Piranî ji destpêka tu ket vê beşa şano rola ku herî zêde tu jê hez dikî bileyzê di şano de çi ye? Bi rastî di şano de gelek rol hene. Yanî rolê kesayetê zarok, kesayetê çawa bijim yanî welê di emrê 18 19 de welê nesekinî ev kesayetê welê ez dixwazim welê bileyzim. Diyar e tu zaroketî de vê rengî bû. Rast e. Belê, dawiyê de tu dixwazê tu wek ciwanekî Kurd bibê şanogerekî bi çi awayî yanî di nav civaka xwe de? Ez dixwazim me şanogerekî welê pêşketî û her kes me nas dike yanî anha li dewleta wan yanî pir şanoger hene miletê me ji wa bandor dibe. Ji ber vê yekê jî ez dixwazim şanogerê me Kurd bi xwe çêbibin da ku miletê me bi xwe ji wa bandor bibe lê bandoreke bi erênî ne bi neyînî. Belê. Dawiyê de peyamê te çi ye? Tu dixwazî dawî de çi bêjî ji tevayî ciwanan re da ku xwedî li çanda xwe, li nasnameya xwe her wiha li yanî li çand û folklora xwe derkevin. Tu çi dibêjî ji bo wan? Peyama min ew e ku çi kesekî ku bi hiş şano bike yanî hezkiriyê şano bê were şano berdewam bike li Peymangeha Bilind ya Hunerê. Inu dikare li vê dê akademî ye inu ne weke çawa bêjim inu ne weke şano weke heme ji derve min ho çêbike. Li vê dê akademiyê beş beş inu çawa tu bê şanoger. Yanî bi rastî vica hek ku hinek bixwazin hiş şano bikin, hiş hunera xwe bikin, hunera kurdî bikin, werin hêvî dikim werin Peymangeha Bilind a Hunerê beşê şano bixwînin. Belê, gelek spas dikim. Carek dîtir serkeftinê ji te re dixwazim. Tu her hebî. Înşallah demek nêz de em te bînin şanogerekî wisa pêşketî û tu bi serkeftî vê peymangehê bi dawî bikî. Sax bê, her hebin. Dem baş hêvîdar tu baş bî? Dem baş tu sax be. Ser çava hevend. Hevend diyar e tu beşa wênesazî dixwînî ji ber em destpêkê hatin tu vê beşê dabû te karê şêwekarî dikir. Me hin resmê te jî dîtin bi rastî gelek keyfa me jê re hat. Te ji kengî ve dest bi vê beşê kiriye, xwendina vê beşê? Min rê rast xebera te yê. Berê kişî navê min Hevend e. Ez ji bajarê Hesekê me. Temenê min 19 ye. Ez tevlî beşê şêwekarî bûme li Peymangeha Bilind a Hunerê li Rojavayê Kurdistanê. Belê. Min dest bi resim kir berî teqrîben sê sal e. Bes fetrekê xweş min ji dev berda. Min ji dev berda Hingî telîm tune bû û mamoste tune bûn derbêr yanî. Û ez hatim Peymangeha Bilind a Hunerê ji bo ez pêşkevim, ji bo ez bêtir bielm resim. Fe wexta ez hatim min gelek pêşketin dîtin û niha û diresim tenê di beşê nehel jî me heye û beşê hefr û tîbaa heye. Bes ê hefr û tîbaa hîna me nebiriye, divê di feslê duwamê bibe. Belê yanî vekirina vê peymangehê bo we bû wek firsetek yanî ji bo hûn hîn Yanî armancê xwe her wiha tiştê ku hûn jê hez dikin hûn berdewam bikin. Bi taybet wêneyên ku zêdetir bala te dikişînin çi ye? Tu kijan wêneyan zêdetir hildibijîrê da ku tu xêz bikî yanî çê bikî? Berê rast xebera te yê hingî berê di yanî di ev medresê berê de telîma xweş tune bû. Fe gelekî guh nedan resim û resma ne akademî bû ne wek vê dekayî. Li Peymangeha Bilind a Peymangeha Bilind a Hunerê Resmê wan akadîmî ye. Ve telîma wan bi şekl am akadîmî ye. Tiştê ekter şî bala min dikişîne fenê tebîrî ye û hem ê întîbaî jî. Belê. Belê wek tê dîtin ev hemî wêneyên we ne we xêz kirine. Rastî jî gelek xweşik e. Yani ne pesin ama yanî sala yekemîn e we wisa çêkirî gelek xweş e. Ez bawer im wê demê pêşinî Wêneyên xweştir çê bikin. Zêdetir di kijan milan de yanî tu zehmetiyan dikişînî? Mînak yanî kijan wêne zêdetir zû bi zû bi te re çê nabe yan hin zehmetiyan dikişînî tê de? Berê rast xebera te yê. Ev resmê li vê dika hem ê şagirtan jî û ê mamostayê jî tê de hene. Belê. Tiştê ekter şî zehmetiyê tê dibînim ew elwanê xeşebî ne. Îro jî me dersek serê bir. Hemkî zehmetî tê de heye. Wengî wext dix ku wextayek dersimîne. Sema wekî din giştik sehar e ji me re. Belê. Tu hevalên xwe li vê derê hûn. Bi hev re perwerde dibin çend kes in yanî ev beşa ku wek tê zanîn yanî sala yekemîn e cara yekemîn ev dest pê kiriye. Sala berê tune bû ev beş ne? Rast e tune bû. Ededê me dora 20 heba ye. Em li wê dika dixwînin. Belê belê. Hîna zêdetir ez bawer im ev resmên ku xuya dikin yanî te got yê te û mamoste ne ez bawer im hûn sibe pêş kevin ji mamosteyê xwe xweştir çê bikin. Ez wisa hêvî dikim. Cudayî wê bi taybet wêneyên ku niha tu ser kar dikî çi ne? Erê rast xebera te yî. Wêneyê yek tirşî ser kar dikim, wêneyê ên tîbaî ye û hem ji tebîa samî tatê û heya her menzer tebîî. Bortirî hîna em neketinê hingî feslê dua me bibin. Yanî wêneyên xwezayê zêdetir bala te dikişîne. Belê, ê xweza. Cihê we jî Dêrik yanî bi taybet hemî xwezayê gelkî xweş e. Îjan zehmetî nakişînin. Biçin ku derê xweza heye. Rast xwe. Belê, cudayê wê peyamê te ji bo tevayî ciwanan re çi ye? Da ku berê xwe bidin yanî xwendinê, berê xwe bidin perwerdeyê, hestên xwe derbixin. Wek tê zanîn her ciwanek, her mirovek derbirîna xwe, hestên xwe bi awayekî derdixe. Tu jî wek ciwanekî hestên xwe bi riya xêzkirinê derdixê pêş. Banga te ji bo wan çi ye? Tu dixwazî çi bêjî? A rastî nerîna me ez dixwazim bêtir birekizîn ser ev beşê hanê hingî beşkî xweş e hunerî jî. Belê. Çi ev aliyê hanê de û carekî din jî de hingî ev beşê hanê beşê kevnar e û him tarîxek wê heye jî. Belê. Fe ji bo wilo dibê em ev tiştê hanê li pêş bixin. Belê. Belê serkeftinê ji te re dixwazim. Înşallah di demek nêz de tu bi serkeftî vê xwendinê xelas bikî û dû re em ê bên gel te, tu yê me fêrî vê beşê bikî. Temam ser çavan. Ser çavan gelek spas dikim. Wey spas ji te re jî. Dem baş tu çawan î? Dem baş ser çavan gelek spas. Çawan hûn? Ser çavan gelek spas. Em te nas bikin? Destpêkê navê min Feroşîn e. Ez ji herêma Furatê me. Li vê derê ez xwendekarê beşa muzîkê sala yekê ê li Paymangeha Bilind ya Hunera Rojavayê Kurdistanê li bajarê Dîrikê kar û xebatê xwe dikim. Ser çavan, serkeftinê ji te re dixwazim. Gelek spas. Belê Feroşîn, te ji kengî ve dest bi vê xebatê kiriye, tu hatiye peymangehê. Jiyana wê yê paymangehê li vê derê bi çi awayî ye? Walla bi giştî ev belkî hîn saleke me temam nebîye. Yanî em dikarin bêjin wek giştî pênc, şeş, heft heyve me wisa bûne. Em ber vê ezmûnê xwe yê talî jî diçine jê sala yekê re. Jiyana me xweş e vê derê him milî hunerê de, milî hevaltî de, milî wek cih, wek kar û xebat, wek kedê ku rêxistin ji me re didê li vê derê kedekî gelekî bi qîmet e bi rastî. Em hewl didin em jî li vê derê xwendina xwe berdewam bikin, bigine encamekê em xwedî li vê kedê derkevin, xwedî li vî welatî, xwedî li vî hunerê derkevin, xwedî li kedê ku mamoste jî ji me re didin, xwedî kedê ku rêxistin ji me re didin, em hewl didin li gor wê astê bin, em va tiştana pêş bixîn û li Rojavayê de û li hemî Kurdistanê belav bikin. Belê. Belê Feroşîn, wek tê zanîn ev beş bi taybet beşa hunera kurdî ku bi çanda kurdî, bi resaniya Gelê Kurd ve mijûl dibe. Gelo hûn wek ciwanên Kurd hûnê heye kijan astê bikaribin ev hunera gelê Kurd bibe bersiv ji tevayî gelan re? Walla bi giştî yanî li vê derê te dî em her kes xwedî nêrînek in, her kes xwedî rengek in, her kes xwedî astek in. Ê mumkîn e wek hunera kurdî li vê derê her kes me dikare tiştekî pêş bixe, her kes me di tiştekî de bîkûn Xistiye serê xwe, xwe li gor wê eyar dike, xwe li gor wê bilind dike, xwe li gor wê pispor jî dike. Her kes hedefek ji xwe re li vê derê dîtinê. Erê em giştî muzîkê dixwînin. Belkî meselen hene dixwazin li vê derê amûrjen derkevin, hene dixwazin stranbêj, hene dixwazin filiklor, tiştê wisa. Her kes û rengek xwe heye. Lê heya astekî berfereh li vê derê tê dîtin. Em dikarin bêjin yanî pêşeroj wê baş bibe ye. Belê Feroşîn te got her kesek rengê xwe heye û her kesek daxwaza xwe heye yanî Erê. armanca xwe heye pêk hetiye. Tu li vê derê te got beşa stranan tu Erê tu muzîkê, dixwînî belê. muzîkê. Tu piranê stranên ku bala te dikişîne yan tu dibêjî çi ne? Walla bi rastî ez milê stran de ez hemî stranan guhdar dikim. Ê çi stranê me yê kurdî bê wek stranê Şivan Perwer, ê Birader, ê Xelîl Xemgîn, ê yê me kevin wek dengbêjî Şakiro, Reso, ê Melayê Cezîrî û hemî kesên wisa yanî bi nav û deng. Tişt kesekî taybet ji bo min nîne yanî ez kesekî taybet guhdar nakim. Ez hemî kesan guhdar dikim. Û ji heme hemî kesan digirim û hez ji hemiyan jî dikim. Û yê zêdetir herî xweştir bi te re derdikeve kijan stran in? Dengbêjî ye, kijan stranên taybet in? Wala wek hev dengbêjî jî û dîtir dengbêjî jî bi xweş derdikeve herê. Belê dema tu hatî vê derê te vê beşê hilbijart, bi dilê xwe te hilbijart yanî bi xwesteka xwe. Bi taybet ez dixwazim nas bikim yanî siberoja tu vê xwendina xwe xelas bikî, vê paymengeyê bi dawî bikî, tu dixwazî bibê hunermendek bi çi awayî? Walla bi rastî wek yanî nav hunermend gelekî mezin e yanî divê her kes yanî qansî wî barî bê. Lê em hewl didin yanî em tiştekî baş bikin yanî em nabêjin em niha tiştekî xuya nake. Yanî heta niha wek ez ke şexs yanî heta niha hîn ez nizanim ez kê pêşerojê meselen çi ji vî gelî re ew bikim. Yanî carê meselen tiştek ji tiştekî baştir tê. Meselen tiştek rast hê û tiştek jê rastir hê. Ê vê ca heta niha em ser xwe dixebitin û te dî em hîn sala yekê ne jî û em roj bi roj têne guhartin. Yanî heya salê me sisiyan mumkîn e bêtirî sisiyan bijî heya biqedê wê demê armanca me çi be em nizanin. Yanî li gorî niha em hêviyên xweş digirin. Gelekî baş li gor astê ku em distînin li vê paymangehê. Zêdetir dersên ku kêfa te jê re tê çi ne? Wek tê zanîn beşa stranan gelek dersê wê jî cûrbecûr hene yanî. Erê. Tu ji kijan beşê gelekî tê de serkeftî, kijan dersan zêdetir kêfa te jê re tê? Wala bi rastî cem hemî wek hev in. Çimku hemî girîng in. Çi dersên ê îdeolojî be, çi dersên ê girêdayî muzîkê be, çi dersên zanistî be. Ê ji bo pêşeroja me hemî tişt gerek in. Di milî muzîkê de em muzîka xwe de xurt dibin, minî di milî em bên ê îdeolojî de wek meselan rojekê ji rojan me re derdikeve derekê wek hevdîtin çêdibe, muqabele çêdibe, mero yanî gerek hizrandina meran gelekî berfereh be, mere her tiştî nas bike ku mere wek rengekî hunermend bi cidiyet bi kar û xebatê xwe derkeve. Yanî tiştekî taybet ji bo vê mijarê dersê em li vir distînin tune, hemî tişt baş in. Lê belê em ê xwe muzîkê bêhtir ser rekiz dikin ji bo em tiştekî baş pêş xînin. Ev dersên ku hûn hemî dibin, dibin bingeha avakirina karaktereke yanî hunerî, hunermendan. Bi vê rengî ye. Belê, belê wisa ye. Belê. Zêdetir zor û zehmetiyên ku dema tu derbasî vê beşê bû çi bû yanî? Te bi çi awayî derbas kir? Walla destpêkê piçekî zehmetî hebû çi ku erê em hatin vê derê Kesê ku hatin vê derê astê wan hebûn di milî stranan de, di milî meselen her yekî li amûrekî da her yekî kesek dikir bes piçê ne bi rengekî akademî bû. Ê vê ca em heya fêrî rengekî akademî bûn piçekî dem ji me xwest yanî me werza yekemîn me çar heyv qedandin û te dî di navbera wa çar heyvana de jî piçekî rewşî awarte bû. Heya me çar heyv qedandin ku em piçekî sererast bûn, piçekî em hatin ser rengê akademîk ana yanî em dersê me gelekî baş darin ji werzê yekemîn gelekî baştir. Werzê yekemîn zehmetî piçekî hebûn. Heya em fêrî notan bûn, ev wisa dibe, ev wisa nabe, îşte bi vî rengî Heya em fêrî jiyana akademiyê, perwerdeyê wê bûn. Belê rast e. Jiyana akademî cudayî jiyana ku mere wisa li civatekê rûnê bistirê yan li tembûrekê amûrekê bidê erê wisa. Erê. Belê te got piçek maye jî hûn ezmûnên xwe binesînin. Ezmûna dawiya vê salê hezirtiya we bi çi awayî ye? Wala gelekî baş e. Çawa ji ber ku êdî êdî em bi hezkirin nêzî karê xwe dibin. Destpêkê bi zor û zehmetî bûm em piçekî jê wisa yanî yanî tirs diman me xwe re dixiste bal. Ê niha çawa bûye? Niha bî hezkirina çimku her tiştê ber me wek me bingeheke baş xwe re ava kir. Wisa yanî aşkere dibe, xuya dibe em gavna gelekî baş davêjin. Ê em bawer im her tişt zehmetê xwe ye, her tişt kedekê dixwaze lê wê baş be. Belê, bêguman. Belê, dawiyê de peyamê te, banga te ji tevayî ciwanên Kurd re çi ye? Her kes bi kar û xebatê xwe cidî be, baş be, çi di milî hunerê de, çi di milî civakî de, çi di milî şoreşa me de, çi di milî hemî tiştî de cidiyet serkeftina herî mezin tînê û kar û xebatê baş li ser riya rast her tim serkeftinê tînê. Belê, bêguman. Serkeftinê ji te re dixwazim. Em di wê baweriyê de ne hûn ê xwedî li çanda. xwe xwedî li hunera xwe derkefin. Gelek spas. Spas bo we jî. Serkeftin. Dem baş tu çawan î? Dem baş, ser çava baş. Ser çavan gelek spas dikim. Em destpêkê te nas bikin. Yilmaz Mihemed Elî ji bajarê Kobanê xwendekarê yanî min sînema xwendiye li Ukrayna. Belê. Û niha jî ez mamoste me beşê sînema de montaj. Ser çavan mamoste. Belê mamoste wek tê zanîn tu jî mamosteyekî li vê peymangehê tu dersan didê di mijarê sînema de. Piranî destê dersên ku tu tê de pisporî yanî dersên te yê taybet in kijan e? Montajê beşê montajê din. Belê xwendekarên te hejmara wan li vê peymangehê çi qas in? Yanî ana salê duyem cem 17 kes mane. Yanî tedî beşê beşê hunerê mesela şano bê sînema bê yanî şagirt xwendevan ku dest pê dikin hinek ji wan yanî zehmetiyê dikişînin îca namînin. Mesela yek di do ille tu dinêrî pirsgirêk çêbû ew çêbû. 17 kes salê duduya mane û sala yekê ana 23 kes cem me ne. Yanî tev hejmara wan nêzî 40 kesî ye. Belê mamoste, tu mamosteyekî di beşa sînema de yanî bi taybet sînemeya Kurdî heye kijan astê di çanda Kurdî de di gelê yanî di yanî yanî di çarçoveya çanda Kurdî de her wiha hunera Kurdî de bi bandor e. Bi rastî yanî ana sînema Kurdî yanî em nikarin bêjin 100% sînema Kurdî jî cê xwe girtiye. Ji ber bi rastî em gelekî yanî wek ê me jî wek em bê bê welat in. Yanî Kurdistana me jî parçe ye, hunera me jî parçe ye yanî. Hunera sînema em em gelekî tê de yanî yanî dereng mane yanî. Yanî destpêkê di di heştê de meselen film ne çêbûn di heştê de diriya Yilmaz Gunê re tu bêjî çîrok kurd bûn yanî film kurdî bûn lê ziman tirkî bû mixabin ev ev jî sedem siyaseta dewleta di heştê de piştî wê di nodî de filmne kurdî çêbûn piştî di hezarî yanî mixabin yanî ew sînemê me jî yanî sînema kurdî ew sînema fîstîvalan e yanî yani yek filmekê çê dike ji bo fîstîvala lê ema heta salonê sînema em tê de filma temaşe bikin nînin yanî. Yanî çîrok çîrokê me kurdî bi hezara çîrok û destanê me hene lê mixabin em nikarin yanî yanî hemiya wek dibêjin terceme film bikin terceme sînema bikin yanî Komîna Filma Rojava ez ez jî wek endamê Komîna Filma Rojava me di nava va sê salê çûyî de jî me me teqrîben sê filme nava du sala de me sê filme dirêj kişandin yanî li Rojava yanî hevala gelek çîrok filma Kobanê filmê ji bo azadiyê filmê dirêj yanî metraj dirêj taybet gelekî zehmet e yanî yanî gelek çîrok wanîn ziman êşegê gelê Kurd ew şerê çêbûyî li Rojava anîn ziman tê de. Komîna Filma Rojava ji te me nava du sala de me sê filme dirêj çêkirin navbera Qamişlo, Hesekê, li Reqayê me teswîra wê û film qediyan jî ana me dest pê kir em dişînin mehrecana jî. Me di nava wê re yanî te dî em Kurd em gelekî yanî di sînema belgefilma em gelekî çêdikin ji ber te dî belgefilm produksiyona wê hindiktir e û yanî mijar jî mijarê çi mijarê girîng heye dikanî wînî ziman ne bi zehmetiya wê yanî aboriya te hebê tune bê dikarî çêkî yanî mesela me gelek belgefîlm jî çêkirin ser asta Rojava yanî min bi xwe bi taybet hîsal belgefîlmek xelas kir dirê nîv saetek bû ew jî doko drama bû yanî hem. Belgefîlm bû him lîstikvanî çîrok jî yanî zindîkirina wê me li Reqa çêkir ser ser taybet şofêrê Hîlala Hîva Sor a Kurdî dema şerê 2017 me çêkir. Bi rastî sînema gelekî girîng e yanî ew jî ew dibêjin hunera heftemîn hunera herî herî bêtir yanî tameşe dibe çîroka êşega guhertina civakê di riya sînema re dibe lê em jî em hewl didin yanî heta Belê. Belê mamoste rewşa xwendekaran di vê beşê de bi çi awayî ye? Her wiha xwendekar çi zor û zehmetiyan di vê beşê de digirin? Yanî wek tê zanîn beşa sînemayê te got heya astekê di yanî di çarçoveya hunera kurdî de zêde ne pêşketiye ji ber sedemên asîmîlasyonê her wiha sedemên dagirkirina çar aliyên Kurdistanê yanî tu wek mamosteyekî Kurd li peymangehê dersên vê rengî didê. Heya kijan astê xwendekar van dersan nas dikin her wiha bi çi zor û zehmetiyan re rûbirû dimînin? Yanî bi rastî sala yekê hinekî zehmet e li xwendekara ji ber yanî te dî mero ji wek dibê ji sifir de dest pê dike ji dîrokê de dest pê dike hinek hene yanî kes ne hene tên dixwînin bi rastî destpêkê ji wan bê hema wilo sînema ye fîlm in ew in lê ema ku dikevine rewşa xwendinê dibînin mero pêk bînê çiqas zehmet e. Çiqas zehmet e bi rengekî akadîmî, ilmî mero vê hunerê. Bi rastî zehmetî sala yekê dikişînin lê heta ku ez dibêm dikevine sala duduya hinekî rehet dibin. Yanî îdî wek dibêjin elîfbêya vê hunerê nas dikin îca baş dimeşê. Wek teswîr, wek montaj, wek derhênerî, wek yanî sînaryo jî te dî dersê sînaryo dim wek nivîsandin yanî sala yekê hinekî wilo zehmetiyê dibînin ema sala didiya ez nabêjim sala didiya hesana na yanî pratîk bêtir dibe pratîka wan hîn sala sisiya pratîk herî zêde dibe lê ema bi rehet diçin yanî yanî tirsa wan namîne êdî êdî elêfbeya wê nas Ji ber naskirina wan çêdibe ji bo vê yekê hêsan dibe. Rast e. Dibe mirov çi nas bike ew qas pê hêsan dibe. Rast e bawerî jî çêdibe. Te dî ku tu wexta dîroka vî karî nas dikî, tu zanî beş beşê wê çawa kar dikin, tu bi xwe dikevî nava pratîkê ew baweriya tu sînema kar bikî ew jî çêdibe îcar rehet rehet derbas dibe. Belê. Belê keda te sax be mamoste. Mamoste em dixwazin dawiyê de peyamê te ji bo tevayî xwendekaran her wiha tevayî ciwanan re nas bikin. Tu çi dibêjî ji bo wan? Yanî bi rastî wek Peymangeha Bilind e Hunerê ev ji bo zarokê vê vê civakê çêbû yanî. Xwe ez dibêjim çiqas xwe berê xwe bidin hunerê wê bêtir ew civaka bêtir serkeftî dibe, bêtir wek dibêjin kultura xwe zengîntir dibe. Xwe peymangeha bilind cara yekê em li Rojava meselen ev bû sala sala duduyan in bû sê sal ne li vir vebûye. Yanî ev xwendin xewn û xeyalek bû yanî yek jê ez bûm yanî. Heger li Rojava heger ev xwendina heba min berê xwe nada dewleta. Em diçûn wiqas sal em li derve diman ji bo xwendina. Lê ema ev li ber me cema malê ye û yanî ew tedî me diçû li derve heta me pere jî didan. Yanî zanîngeha ji bo em karibin vê xwendinê bikin. Ev li vir e a hemû kesî ye. Fe beşê şano, sînema, muzîk hîsal me Resim jî xistê yanî yanî hêda hêda em hawil din salê bê tiştine din lê zêde bikin mînak govend îhtîmala em lê zêde bikin. Belê. Gelek spas dikim serkeftinê ji te û xwendekarên te re dixwazim. Ez bawer im wê xwendekarên wisa hêjayî çanda kurdî derkefin. Gelek spas, gelek memnûn. Spas ji bo spas. Dem baş tu çawa nî? Baş im, dem baş. Ser çavan em te nas bikin? Navê min Hewlêr e, ji bajarê Dêrikê me û li Peymangeha Bilind a Hunerê dixwînim. Ser çava Hewlêr, tu beşa wênesazî, şêwekarî dixwînî? Erê, ez beşa şêwekarî dixwînim. Te ji kengî ve dest bi vê beşê kiriye? Bi rastî ji piçûkanî ve ez ji şêwekariyê hez dikim û beriya niha jî min di zanîngehê de salek xwandiye û çawa min dîte ku li vê dê peymangehê ve bî li ser asteke akademîk a bilind rastî ez tevlî peymangehê bûm û min xwandina xwe li peymangehê qedand. Belê. Te berî vê bi salekê çi beş dixwand? Dîsa beşê şêwekarî lê li zanîngeha Rojava. Belê. Yanî zêdetir te xwest di vê beşê de hîna kûrtir, berfirehtir Yanî bi pêş bikevî tu hat vê beşê yanî. Erê min dîte li vê dê ku asteka bilindtir e û zêdetir e. Min dixweste ku hê ez tê de kûr bikim û hê berfireh bê. Ji bo wisa ez jî hatim li vir in bikim. Serkeftinê ji te re dixwazim. Wek tê zanîn em hatin me dît tu hin wêneyan xêz dikî. Destpêkê ez dixwazim binêrim wêneyê te bi çi awayî ne. Tu piranî zêdetir wêneyên bi çi awayî xêz dikî. Tu dikarî nîşanî me bidî? Belê. Pitir rastî jî ew jî wêneyên ku li ser êşa welatê min bala min dikişînin. Ji ber ku rastî ez dibînim welatê min gelekî êşa re derbas dibim. Ez jî dixwazim li gorî wê wêneya çêkim û êşa welatê xwe. Ev jî ya keziya rometê ye. Û li vir jî min çêkiriye ku keziya rometê û weka kesê ku ew kezî jê kirî bi awayekî wehşî min xêz kiriye. Belê, keda te sax be, rastî zaf xweş e. Spas. Ez bawer im hîna dema dema pêş hîna tê zêdetir xweşik çêbikî. Belê Hewlêr, zêdetir dema ku tu derbasî vê beşê bû yanî te çi zor û zehmetiyan kişand, te bi çi awayî wan zor û zehmetiyan derbas kir. Niha gavên ku pêşiya te tê biavêjî wê çi bin da ku tu vê beşê de bi serkeftî tu dawî bikî? Bi rastî destpêkê ku ez tevlî bûm îcbarî zehmetî hebê ji bo ku destpêkeka nû he wê zehmetî me re derbas bê. Bes gav bi gav ew zehmetî wenda dibin ji ber ku em jî dema ku kar dikin bi istimrarî ew zehmetbûn jî diçê. Belê. Belê Hewlêr te got zêdetir wêneyên ku tu xêz dikî ser êş, derbirîna êş, êşa welatê te, êşa gelê te tu wek keçeke ciwan ya kurd. Dema pêş de tu çi difikirî, tu dixwazî wêneyên bi çi awayî çêbikî yanî? Bi rastî hêviya min ew e ku ez mezin bim û hê wêneya xêz bikim ku êşa welatê xwe bide xuyakirin, ku ev ewdayê welatê min pê re derbas dibe, ez hê bi aliyê lewhatê xwe de, tabloyên xwe de bidim xuyakirin ku çi re derbas dibin Û ev êş werê xuyakirin û her kes bizanibe ku welatê min çi re derbas dibe. Belê wêne jî bi taybet her kes nikare bikeve vê beşê ji ber beşekî yanî çawa nazik e yanî cudabûnek xwe heye yanî bi taybet yanî ez ne dibêjim yanî xurt pir nikarin ew jî dikarin lê piranî ev beş ji keçikan re yanî cuda ye yanî tu jî wek keçikekî yanî min wêneyê te dît min gelek jî hez kir. Bi taybet yanî di siberojê de tu dixwazî bibê şêwekarek, wênesazek bi çi awayî? Bi rastî ez dixwazim bibim şêwekarek û ku tabloyê min hemî di derbarê welatê min de di xizmeta welatê min de were kirin. Ev hêviya min a ji piçûkanî ve ku ez dixwazim destpêka ez hatim jî min hêviya xwe ji hevalê xwe re digotin. Min got ez bibim şêwekareke mezin ji bo ku ez bikarим êşa welatê xwe bidim xuyakirin di wa tabloyên xwe de. Belê em jî ji te bawer in tê vê rengî bê. Te got te zaroketî de dest bi wêneyan kir yanî bi xêzkirina wêneyan. Kî piştgiriya te kir zêdetir di malbetê de? Bi rastî malbata min giştî alîkariya min kir û piştgiriya min kir bi taybetî mamê min û xwişka min û bavê min. Belê. Di malbetê de ji bilî te kesek heye wêneyan xêz dike? Belê mamê min beriya niho xêz dikir û min jî ev hezkirin ji wêneya girt û tê de kar kir. Serkeftinê ji te re dixwazim. Ez bawer im tê demê pêş de hîna wêneyên ji vê xweşiktir ava bikî. Em ê jî bên carekî dîtir te bibînin. Wê demê şêwekarekî ciwan xilas kiriye paymengeha xwe. Cudayî wê banga te ji tevayî jinên ciwan re çi ye? Tevayî xwendevanan re çi ye? Bi rastî banga min ji we re ku her kes li xwendina xwe miqate be û bi giştî di aliyê hunermendî de yan jî şêwekarî de ku vê tiştê pêş bixin ez dibînim ku di welatê me de ev aliyê hunermendî pir lewaz e. Ez bi hêvî me ku hê pêş bêxin û li ser kar bikin û lê miqate bin. Gelek spas dikim. Terhebî serkeftinê ji te re dixwazim. Spas em ji xêrhatina we dikin. Dem baş hêvîdar im tu baş bî. Wele ser çava baş im tu sax bî. Gelek spas dikim te nas bikim. Belê navê min Macid e, ji bajarê Tirbespiyê me, temenê min 20 salî ye. Ev bû şeş heft mehê me min peymangeha bilind dixwînin û beşê sala yekê me. Beşê şano. Belê. Tu beşa şano dixwînî. Belê. Belê dema tu hatî peymangehê te vê beşê hilbijart. Ew yanî çi sedema ku te vê beşê hilbijart her wiha ji destpêka xwendina te ji vê beşê re heya niha te çi zor û zehmetî kişand? Destpêkayê de ez bekalorya salkê seqtîm, sala duyem pileyê min gelekî kêm bûn. Ez çûm beş beş ez geram nedît, min tiştekî bi kêfa xwe nedît. Lê roja dawî de peymangehê wilo firset da me em werin. Em hatina peymangehê destpêka de min gelek zehmetî dît. Ji ber ku ji berê de mamosteyê me kêm bûn me nedixwend. Em hatine vir mamoste hene û rewşa me baş em niha pêş ketine. Belê, yanî dema ku tu derbasî vê beşê bû yanî bi dilê te bû ev beşê ku tu nadixwînî. Belê, ji sefê 50 de bi dilê min ez dixwazim herime şanê. Belê. Bi taybet di beşa şan de wek tê zanîn yanî beşekî ne normal e, beşekî piçekî zehmetiyê xwe hene yanî. Ji destpêka ku tu ket vê beşê me destpêkê de got yanî piranî tu heya niha jî çi zor û zehmetî pêşiya te derketin, te bi çi awayî derbas kir? Zor û zehmetiyê me ji aliyê xwendinê bû. Bi alîkariya hevalê xwe, mamosteyê xwe arîm kirin ez pêş ketim. Belê. Demê pêş de em ê baştir bin. Belê. Tu wek ciwanekî Kurd tu dixwazî di siberojê de şaniyên bi çi awayî di civaka te de pêş bikevî? Wek tê zanîn tu beşa şano jî dixwînî. Tu dixwazî nav civaka te de şaniyên bi çi awayî pêş bikevin yanî? Ez dixwazim şanoyên pir kêfxweşî bin ji ber ku civaka me bi deh 11 sal e pir êşa dibînin. Belê. Şanoyên bi çi awayî kêfxweşî yanî şanoyên komîk vê rengî? Belê komîk bin. Di şano de herî zêde rola ku tu dileyzê kijan rolê ye? Ê kêfa te jê re tê? Yê herî dileyzim her tiştî dileyzim. Lê yê hevalên bêjin min li te tên bêjin yê hezkirinê ne bêjin ze. Yê hezkirinê. Belê wek tê zanîn yani di şano de mesela li gorî dewletên derveyê piranî şanoyê ku derdikevin derbarê evîndarî vê rengî de ye. Belê. Cudayê wê yanî di vê beşa ku tu niha dixwînê zêdetir yanî kî te re dibe alîkar? Zêdetir hevalê min î gol peymangê xew dikin û her hevalê min. Hemû min re dine alîkar tevl û mamosteya kes yanî em hemû yek in, em yek dest in. Şana karekî giştî ye, ne bi kesane ye. Belê. Belê tu dixwaz tu dixwazî dawê de çi bêjî? Banga te ji tevayî ciwana re çi ye da ku xwedî li çanda xwe, li şanoya xwe, li zimanê xwe derkevin? Belê ku li çanda xwe derkevin, derkevin paqijiya xwe bikin. Ev ya herî girîng e. Û ya dî em bi hêvî ne gelek wilo gelek şagirt sala werine werine peymangehê, wilo kêfxweş bê peymangeh her dim ve vekirî bêne wê girtin. Em bi hêvî ne weke zimanê xwe bimêne, em kurdiya xwe bixwînin. Belê. Belê gelek spas dikim, serkeftinê ji te re û ji xwendina te re dixwazim. Sax be spas. Ter hebî. Dem baş tu çawan î? Dem baş ser çava. Ser çavan em te nas bikin? Navê min Roniya ye, ez ji bajarê Rimêlan im, temenê min 18 sal e. Ser çava Roniya. Belê tu kijan beşê dixwînî li vê derê? Beşê şano. Belê. Belê te ji kengî ve dest bi vê beşê kiriye? Tu sala çenda yî? Bi rastî ez sala yekem li peymangehê dixwînim lê berî niha di zaroktiya xwe de ez du sala di beşê şano de mame li Çand û Hunera Rimêlan ya Aram Dîkran. Piştî wê re em demekê sekinîn û niha jî bi awayekî akademîk em tevlî peymangeha bilind bûne. Belê. Ev derfeteke ji bo we rastî yanî hûn şanslî ne hûn hatine vê peymangehê ji ber yanî me nêrîna mamosteyan jî girt bi beşekî pir girîng e yê şano û dersên ku hûn dibin akademîk in yanî. Kê piştgiriya te kir dema tu hat vê peymangehê te dest bi xwendina beşa şano kir? Bi rastî destpêkê de min nêrîna malbata xwe xwest. Malbata min jî dîtin ku berî niha hezkiriya min şano re hebû. Wa jî piştgiriya min kir ku ez tevlî peymangehê bibim û li vê derê beşê şano bixwînim. Belê. Belê girîngiya şano ji bo gelê Kurd bi çi awayî ye? Çi girîngiya wê heye ji bo we, ji bo tevayî gelê Kurd? Beşê şano beşekî pir xweş e û pir girîng e di civaka me ya niha de ji ber ku bi rêya şano em karin nameyekî ji bo gelê xwe pêşkêş bikin. Çi komîdî bê, çi trajîdî bê em dikarin bi rêya şano em danûstandinê bi gel re bikin. Danê ser ziman yanî di axaftinê xwe de beşên şano hene, komîdî hene, trajîk hene û her wiha. Zêdetir kijan kêfa te jê re tê yan bala te dikişînê yan tu xwe tê de dibînê da ku tu rola xwe tê de bileyzê? Bi rastî ez jî xwe di beşê komîdya de pir jêhatî dibînim. Lê ema niha em hewl didin ku em beşê trajîdî jî xwe pêş bixin. Belê. Beşê komîdya ew zêdetir bala te dikişîn, tu ji wê yanî tê de zêdetir jêhatî ye. Dersên ku hûn dibin, tu dikarî ji me re behsa dersên ku hûn dibin bikî? Çi ders in? Zêdetir tu ji kijan dersan hez dikî? Bi rastî dersê ku em dibin ne tevahî girêdayî şano ne. Ji bilî dersên girêdayî şano em zimanê îngilîzî dibin, zimanê kurdî û her wiha dîroka hunerê jî. Û dersê me yê girêdayî şano em deng dibin, lîstikvanî, perwerdeyên ku girêdayî dansê bin. Di waneyên cûr bi cûr em dibin girêdayî şano lê ema ya herî kêfa min jê re tê lîstikvanî ye. Ji ber ku ez xwe di lîstikvaniyê de pir jêhatî dibînim. Belê. Ji ber berê jî te pratîka lîstikvaniyê gelek kiriye bo vê. Belê. Û ji bilî wilo jî her heftî em bi hunermendekî re online diaxivin, ji me re behsa jiyana xwe ya hunerî dike, ji me re strana dibêje, helbesta dibêje û her wiha weke çalakî jî her heftî em diçin çand hunera Dêrikê, em ji xwe re li şano temaşe dikin, çi fîlmek bê, wilo têkiliyê me jî bi hevdû re xurt dibin û em jî waneyekî ji vê şanoyê dibin. Gelekî baş e. Heya niha we dersê ser online biriye bi hunermenda re kijan hunermend? Bi rastî me bi gelek hunermenda re re biriye ji ber ku em nû dest pê kirine lê ez dikarim bêjim hunermend Argeş Delîla me pir sûd jê girt û waneyeke gelekî xweş bû. Belê. Keda wî sax be. Spas. Belê tu dixwazî dawî de çi bêjî? Banga te ji tevayî keçên ciwan, jinên ciwan, ciwana re çi ye da ku biriya hunerê Hestên xwe bînin ser ziman. Tu ji bo wan çi dibêjî? Ez dixwazim bêjim çi ciwanê ku Rojavayê Kurdistanê dixwaze ku tevlî şano bibe yan jî hezkiriya wî ji şano re heye were peymangeha bilind bixwîne û xwe fêrî şano bike. Bi rastî şano gelekî yanî weke civakekî ye ji me re. Têkiliyê me xurt dike, baweriya me xurt dike. Ji ber vê yekê ez dixwazim her ciwanekî ku hezkiriyê wê ji vê beşê re heye were tevlî me bibe. Belê gelek spas dikim serkeftinê ji te re û ji xwendina te re dixwazim. Ser çava. Dem baş tu çawa nî? Dem baş elhemdulillah baş. Ser çavan em te nas bikin? Navê min Awaz Osman e ji gundê Sewîla Koçerata me. Ser çava Awaz. Belê Awaz wek tê zanîn tu jî keçek ciwan di paymengeyê de dixwînê bi taybet beşa wênesazî. Te ji kengî ve dest pê kiriye her wiha Dema ku te dest pê kir kî piştgiriya te kir? Min zarokatiya xwe vir jî xêz dikir, min diresimand. Wexta ez hatim vê derê jî heyva de me dest pê kir. Ba gelkî birayê min û malbata min yanî bara bêhtir birayê min yanî dema min kir. Belê. Belê Awaz, bi taybet girîngiya wênesazî, şêwekarî di çanda gelê Kurd de çi ye li gorî te? Li gorî min yanî gelê Kurd bêhtir yanî zordarî û tedarî sewa heye ku em hunermendên Kurd em em bikarin dengê wan li tevahî cîhanê bidin. Belê. Belê bi taybet wêneyên ku tu xêz dikî ser kijan beşan in yanî zêde bala te kijan wêne dikişîne? Ez zarok jî bêhtir yanî min ez safê şeşa hefta jî min bêhtir yanî li ser welatê xwe çêdikirin û bêhtir yanî yê min waqîî ne ez waqîî çêdikim û li ser welat yanî. Ji xeyal û vê rengî dûr e tiştên rastî çêdike. Niha tu kijan beşê de zêdetir xwe perwerde dikî piştî tu derbasî vê beşê bû beşa şêwekarî? Li beşa şêwekarî ez bêhtir yanî bala xwe didim ser fehm û risas. Belê. Belê Awaz, zêdetir yanî di vê beşê de tu çi zor û zehmetiyan dikişînî? Di kijan beşan de zor û zehmetiyan dikişînî? Zehmetiya min ez gelekî ser peykersaziyê dibînim. Peykersaziyê gelekî yanî zehmetî ser dibînim wala. Belê. Di kijan milan de tu zehmetî di wê milê peykersazî de dibînî yanî? Ji bo yanî melamihê wecih. Belê. Yanî zehmet e. A. Ez bawer im tê dema pêş derbas bikî yanî tê wê zor û zehmetiyan derbas bikî û hîna zêdetir xwe fêr bikî. Zêdetir yanî di vê beşê de kî te re dibe alîkar yanî da ku tu vê beşê bi serkeftî bi dawî bikî. Malbata min û mamosteyê min yanî bêhtir bala li ser min e ku ez xwe ez pêş bikevim û her ku mirov mezin dibe yanî xeyal hîn pê re mezin dibin. Belê, belê rast e. Mamosteyên te gelek baş in yanî dersa bo we didin û bi taybet zêdetir di beşa wênesazî de tu ji kijan dersan hez dikî yanî? Ez rastî hezkirina min ji hemû ji hemû beşan re heye ji ber ku ma hemû jî yanî huner e. Belê. Hunera şêwekarî ye. Belê. Bi taybet di vê beşa wek tê zanîn beşa wênesazî gelek beşên wê hene yanî dersên wê hene. Çend ders in hûn sala yekemîn ya xwendinê hûn çend dersa distînin di vê beşê de? Dê em em ne hed peykersaz em dibin, em tewriya rengan dibin, em bingehê wênesazî dibin, em Em xuyangê dibin. Belê. Gel beşê dî hene. Wek îngilîzî ew. Belê. Tu zêdetir kijan beşan de serkeftî yanî tu xweş çêdikî? Ez beşê bingeha wênesaziyê de pêşketî me. Belê. Tu ji me re behsa wê dersan bikin, dersê we bi çawa yîne? Piranî we destpêkê de ev beşa ku tu yanî ev madeyê ku te Tu tê de serkeftî yê bi çi awayî yan? Ew ewla wê ve, meselen bingeha wê nesazî, ewlê esasiyata din me bi risas û fehm dan me, meselen tiştên meselen karên piçûk dan me û piçû piçû yanî karên mezin didin me û gelekî tê de serkeftî ne. Belê. Belê dawiyê de tu dixwazê yanî siberoja te wek keçeke ciwan bibe şêwekarek bi çi awayî? Ez dixwazim yanî hilmê min ê zarokatî bû yanî ev weke weke îro ev carekî xeyalên min bûn ga zarok û yek hingî yek mezin dibe xeyalên wî pê re mezin dibe û rastî yanî xeyalê min ew e yanî ez bibim şêwekarekî mezin ê Kurda. Belê. Em jî di wê baweriyê de ne tê wisa derkefî. Cuda banga te, peyamê te ji tevayî keçên ciwan re çi ye? Tu dixwazî ji bo wan çi bêjî? Keçên ciwan ez jî ez jî keçeke ciwan bûm. Rastî yanî xelkî jî yanî ji min nerazî bûn got tê herî wênesazî yanî ti misteqbilê wê ew nîne yanî alemê rastî gel tiştegalî got min. Yanî banga min ew e ku yanî bila ke guh xwe nedin kesî. Xilas yanî çi bivê bila wê ke. Bila li pey armancê xwe bin, pey siberoja xwe. Bila pey armancê xwe bin û yanî bila ew jî bin hunermendek mezin çi muzîk bê çi şano bê. Belê. Belê serkeftinê ji te re dixwazim, te re hebî înşallah demek nêz de tu vê beşê bi serkeftî bi dawî bikî. Gelek spas. Spas xweş. Belê bînerên hêja me bi hev re jiyana xwendekarên Paymengeha Bilind a Hunerê ya Rojavayê Kurdistanê şopand. Xwendekaran diyar kirin ku di çi şert û mercên jiyanê de be, di çi zor û zehmetiyan de be wê rêwîtiya xwe berdewam bikin ta xwedî li çanda xwe, li hunera xwe derkefin. Bi vê awayî em gihiştin dawiya xeleka xwe. Heya xelekekî dîtir bimînin nav xêr û xweşiyê de.